Li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê partiyek din hat damezrandin ku tê de peyva Kurd derbas dibe. Partiya bi navê Partiya Demokrata Kurd hatî damezrandin bi serkêşiya Reşît Akıncı li Bakurê Kurdistanê rêxistinbûna xwe didomîne. Serokê Partiya Demokrata Kurd Reşît Akıncı amaje dike ku ew dixwaze mîrata neteweyî ya ku demekê li Bakurê Kurdistanê gelek xurt bû careke din zindî bike û li mîrata nifşên berê xwedî derbikeve. Ji 1956 virde em dinerin li Bakurê Kurdistanê ew mezinên ji me re yanî şewremendiyê dikin yeko em wanwenda dikin. Wek Mam Derwêş, wek Hamîd Qiliç Arslan, wek Mele Abedîn. Parti Demokratî Kurdistan li Bakurê Kurdistanê yanî pêwîstî bi partiyek nû hebû, bi ciwanan hebû, bi xortan hebû. Yanî gerek me Parti Demokratî Kurdistana Türkiye îda teslîmî ciwanan bikire. Ji ser vê fikrê em derketin rê û me serî li Wezareta Türkiye'nin yan siyasi partiyan da Partiya nû ya ku dixwaze ciwanên Kurdan li hev bicivîne amaje dike ku Partiyên Kurdistanê û partiyên ku di navê wan de peyva Kurd derbas dibe hene lê kêmasiya herî mezna partiyên Kurdan ew e ku ciwan tê de kêmin. Serokê Partiya Demokrata Kurd Reşît Akıncı di dezanîn ku kadroyên wan ên ciwan têra xwe hene. Rojek em bibêjin vayî me dest bi kar û barê xwe kir ew însanê bibînin. Ka li dora me çiqa ciwan hene û em bi ciwanan çawa hereket dikin ew însanê bibîne. Yani em îro çi bêjin bile teşbît nebe weke derew tê kirin. Fakat vî kar û barê xwe kava ku me karê xwe dar xist me partiya xwe ava kir ew însanên îro rexnal me dikin ew ê bibîjin ka çiqa ciwan li dora me ne û ciwanê çawa dilsoz li dora me ne ew ê bibînin wê. Em dibêjin em axa kesî dager nakin û dagerkera jî li ser axa Kurdistanê qebûl nakin. Yani slogana me herî mezin ev e. Em di vê derketine rê û em ê vê bişopîn û ser vê rê pêş ve biçin. Serokê Partiya Demokrata Kurd Reşît Akıncı amadekariyan dike ku di 15 meha berfanbarê de li gel damezrênerên partiyê bi civîneke çapemeniyê damezrandina partiyê ji raya giştî re ragihîne. Her wiha heta niha şaxên partiyê yên wek Wan, Dêrsim û Semsûrê jî di asta avakirinê de ne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.